Fîstevala Zaxoya Şerûşepk û Cûrbergên Kurdî ye. Bi pişikdariya bergdirû û perokfiroşên cilûbergên Kurdî yên gelek bajêrên her çarparçeyên Kurdistanê, çalakiyên sêyemîn Fîstevala Zaxo ya Şerûşepk û Cilûbergên Kurdî birêve çû ku tê de her beşdarbûyekî bi cilûbergên resenên xwe nimayîş kirin. Em ji çar perçeyê Kurdistanê ji perçeyê Bakur ji Mêrdînê em tên. Cil û bergê me yê Mêrdînê şal û şapik em jêr dibin. Em wisa li serî girêdan çêdikin. Xwe fîstanê wan heye û şelwar heye û serê milê zilama jî ev tiştine hene. Em gelek kêfxweş in, em gelek rind in. Ev çar perçeyê Kurdistanê li Zaxoyê tê cem hev û tê cil û bergê xwe pêşkeş dike. Di vê festîvalê de gelekî rind û xweş e. Em Şirnex hatîne. Ve sê sal e em têne em vo tiştên destî ne yên kurdî ne em tînîn nîşan milet tilkî ne û em ji felkî yên me ew felkîn yên me û me hemî destî çekîne û tiştên kevn in yên ji berê ne yên kurdî ne. من دووەم جارە بەشداریەکەم لە شاری کەرکوکەوە دێم بەڕاستی ئەم بۆنانە بۆ ئێمەی نەتەوەی کورد بەڕاستی زۆر زەرورە هیوادارم لە هەموو ناوچەی کوردستاندا پێم خۆشە نەک تەنها لە زاخۆ هەموو هەر ساڵێک لە هەر پارچێکی کوردستانە بکرێتەوە. Ji bilî firoşyar û bergdirûwan xelkekê zor bi cilûbergên kurdî pişikdarî tê de kiriye. Wek dilxweşiyek bi dîtina cilûbergên her çar parçeyên Kurdistanê. Rastî wek mêwan hatûm bo êra, beşdar nûm yanî bilêm li şwênek, wek mêwan hatûm bes hemû salek beşdar debim lew fîstîvala. Ştekî xoş e bi rastî bo xaseten bo xelkî Zaxo دڵیان پێ خۆشە بێ و ئەو خەڵکە لە شارەکانی تکە دێنە ئێرکانە سەردانی زاخۆ ئەکەن. Di beşeke din yê vê fîsteval de nimayîşek bi cilûbergên kurdî li ser stêcê hate kirin û her wisa çendîn grûpên hunerî bi cilûbergên kurdî pişikdarî tê de kir ku merema serekî ya vê fîstevalê hevtirnasîn û alûgorkirina cilûbergên kurdî bû.